Dudu, Pêxîrtengiya sosyalîzma pêkhatî û gavavêtina şorişger. Pêxîrtengiya sîstemê ya di qada maddî de xwe di qada îdeolojîk de jî nîşan da. Ji xwe ya diviyabû bibe jî ev bû. Şoreşa 1968 an bi awayekî bingehîn weke şoreşa îdeolojîk di qada çanda manewî de teqiya. Li ber çanda modern, li ber tevahiya şaxê wê yên lîberal, rastgir û çepgir radibû. Di vê çarçoveyê de şoreşeke girîng bû. Bi kêmanî bi qasî şoreşên polîtîk ên Fransa û Rûsyayê şoreşeke îdeolojîk bû. Hegemonya îdeolojîk a modernîteyê ji dema ku hatibû avakirin û vir ve cara pêşî şikest xwaribû. Ji sedan salan ve li ser navê homojenkirina civakê gelek hêmanên civakî yên çandî, cinsî, dînî û xwecihî hatibûn girtin, asîmîlekirin û heta qirra wan hatibû anîn, ji bo şerên nasnameyê rabûn. Ji vê serî rakirinê re ciwanan pêşengî kir û ev jî bi serê xwe manedar bû. Ji ber ku ciwan beşê civakê yê modernîteyê herî kêm bandor lê kirîbû. Şoreşa îdeolojîk bi tenê li dijî lîberalîzma kapîtalîst nedihat meşandin, bi qasî dewleta netewe ya lîberal bi dewleta netewe ya sosyalîzma pêkhatî re jî têkiliyên xwe birîbûn. Li beramberî îndustriyalîzmê dijberiya îdeolojîk cara pêşî bû ku bi vegotinên bihêz ên teorîk xwe îfade dikir. Femînîzmê bi kêmanî bi qasî teoriyên çînî xwe gihandibû argumanên girîng ên teorîk. Femînîzmê bi kêmanî bi qasî teoriyên çînî xwe gihandibû argumanên girîng ên teorîk. Nasnameyên çandî yên ji rêûresmê îspat kiribûn bi qasî nasnameyên modern hêja ne û dest ji wan nabe. Hatibû fêhmkirin ku teoriya neteweparêziya modern rewakirina etnîsîteya serdest e û ne tiştekî din e. Derketibû holê ku ji îdeolojiyên wê demê ya herî populer û muteber fikra rizgariya netewî ya modern û pratîka wê bi qasî tê gotin ne antîkapîtalîst û rizgarîxwaz e. Dîsa mirovan gelekî guftûgo dikir ku sosyalîzma pêkhatî ji modernîteya kapîtalîst nabihure, berevajî sîstemê bihêz dike. Demokratîbûna sosyaldemokrasiyê ji zû ve kiribûn pelê mêwê yê ku eybên kapîtalîzmê vedişêre dinixumîne. Pêxîrtengiya îdeolojîka sîstemê li Tirkiyê yek ji holanên xwe yên bihêz veda. Pêxîrtengiya avabûna faşîzma Tirkê Spî di qada îdeolojîk de xwe nîşan dabû, bi derbên îdeolojîk ên şorişger ketibû pêvajoya teşhîr û tecrîtê. Cîla modernîst a miliyetgiriya laîk negirtibû. Bi qasî îdeolojiya dînê ji rê û resmê, îdeolojiyên modern ên şorişger jî bi hêz holan didan. Tevgerên şorişger ên salên 1970 bi awayekî bingehîn tevgerên îdeolojîk bûn. Xislet û karakterên wan ên polîtîk nehatibûn bipêşxistin. Ji ber ku sîstem teşhîr dikirin girîng bûn. Rastiyên civakî cara pêşî bû ku dihatin îfadekirin. Rastiyên ku yeqîn dikirin ji zû ve hatine veşartin û xistine qebrê, bi têkoşîna îdeolojîk yek bi yek vedijiyan. Li pey îdeolojiyên îslamî îdeolojiyên sosyalîst hatin. Li pey her duyan jî formên îdeolojîk ên diyardeya kurd îfade dikirin hêdî hêdî xwe nîşan dan. Ji vê nerazîbûn lewma miliyetgiriya nijadperest rakirin pêdarê, rakirin ser her du lingan. Tirkiye salên 1970 di dîroka xwe de bi awayekî rastî li şerên herî mezin ê îdeolojîk şahadî kir. Miliyetgiriya nijadperest bi awayekî Elmanya Hîtler li pey dewletdariyeke netewe ya bihêz diçû. Îdeolojiyên îslamî jî rola xwe ya ji rêûresmê ku bi destê dewleta neteweparêza laîk ve berdabûn, ji nû ve dixwestin pê rabin û di nava dewletê de cih bigirin. Îdeolojiyên çepgir di nava pêxîrtengiyeke kûr a têgînan de bûn û bi civakparêziyeke ji civakê şûştî re mijûl dibûn. Civakparêz û dewletdariya netewe tevlîhev kiribûn. Ezmûnên demokratîk ku diviyabû îdayên wan ên herî bi kok bûna, mixabin bi sînor bûn. Ji çalakiyên gel ên demokratîk zêdetir, di nava çalakiyên teng ên koman de bist bûbûn. Lê dîsa jî hemû bi awayekî giştî bi rola xwe ya ravekirina heqîqetên civakî radibûn. Heqîqetên bi têkoşîna îdeolojîk a li dijî pêxîrtengiya avahiyên modern ên li dinya û Tirkiya salên 1970 derketin holê, di pêkhatina PKK'ê de roleke wan a girîng heye. Her çiqasî xwediyê gelek kêmasî û şaşiyan bin jî di pêkhatinê de para şehîdên têkoşînê diyarker e.